Me xwest em vê meredê rakin, em piçkî arî keçikê xwe bikin, karekî ji xwe re bikin û ji bo tûrasê me winda nebe. Û em dixwazin gelek mereda bi vî şiklî çêkin ji bo tûrasê me dewam bê û întîha nebe. Em 22 keçikin karê desta em dikin li malê. Me dixwest inu em sûretekî ji bo şixulê desta em şanî wekin inu jin karê va tişta bike. Çar pênc me'red de'ma me dikin em diçin. Elhamdulillah iqbal heye û elhamdulillah yanî inu ed şixulê me baş e elhamdulillah. Hena keze cim'î me dişecicênin.